Belê bînerên hêja di rêzê de jî nûçeyeke me ya xemgîniyê heye ku yek ji parêzvanên Bakur Rojhilatê Sûriyê di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de cihê xwe girtî û her tim di vê şoreşê de jî weke pêşengtî ji bo xelkê herêmê kirî ew jî fermandarê yek ji fermandarên Meclisa Leşkeriya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û endamê Fermandariya Meclisa Dêra Zorê Ronî Welat bû ku Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi daxuyaniyeke ragihand ku fermandar Ronî Welat di encama êrişeke tirsonek de hatiye şehîdkirin û got, Ew ê kujer teqez werin cezakirin. Em ê dilsozên armancên hevalê xwe Şehîd Ronî bin û kujeran ceza bikin. Bi vê gotinê Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê şehadeta endamê Meclîsa Leşkerî ya Qesedê û endamê Fermandariya Meclîsa Leşkerî ya Dêrezorê Şêrwan Hesen bi nasnav Ronî Welat ragihand. Li gor daxuyaniya Qesedê, fermandar Ronî di encama êrîşekê terorane ya tirsonek li rojhilatê Dêrezorê de şehîd bûye. Fermandariya Qesedê bi vî rengî behsa şehîd Ronî dike. Ew aşiqê welatê xwe bû û jiyana xwe doxira wê de feda kir. Bêyî dudilî di salên dirêj de berdêl daye. Nexwazim li dijî DAIŞ'ê û dagirkeriya Tirkiyê. Ji Minbicê bigire heta bi Reqa, Dêra Zorê têkoşîneke mezin li dijî DAIŞ'ê kiriye. Fermandariya Qesedê behsa operasyona xurtkirina ewlehiyê ya li Dêra Zorê jî dike û eşkere dike ku fermandar Ronî roleke mezin di lihevanînê de li kêleka êl û rûspiyan gerandiye û ji kesên destpêkê şerê fitneyê kiriye. Li Dêra Zorê di pêvajoya piştî DAIŞ'ê xwedî risteke mezin a jinûve avakirin û damezrandina saziyên leşkerî û rêveberiyê de bû, lewra bû armanca êrîşên dijminane. Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk sersaxî ji şervanên xwe gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî û malbata şehîd re xwest û soz da ku wê bidin dû kujeran heta wan ceza bikin. Li gor daxuyaniyê nasnameya şehîd wiha ye. Şêrwan Hesen bi nasnav Ronî Welat li Qamişloyê ji dayik bûye û pêncê Kanûnê li Dêrazorê şehîd bûye.